şükür yanmırın yan yarın. Denge gel, denge Kurdistaniye. Janavedlan Çenada dü dengi gelden başkodarin heja ürünle heçile 2025 Perşembe Brüksel'e saat 8 lamedede. Emin uçen serisi ve peşkeş bikendem de mazadi haber apoya. Devlet Türkiye'de girker derdura bendava tişne bomba baran kir balafren bemruv en biçeken devlet Türkiye'de girker şevidin derengiya şevi bendava tişne bomba baran kir agayen zelaltır nahatım deskisten. Duhji devlet Türkiye'de girker karvane gel jibu pişkiriya barxodana şervanın kasedi parasına dıçu bendava tişne bomba baran kir bu. Dencamede şehit u birindar şebun gel jibu parasına bendava nöbet girtiye nöbeta gel bir yardari dodume. Değeri şerli serkarvana gel dere ve bera Zenubiya şehit bu meclisa kombuna jinan a Zenubiya tekildari şehit buna ve bera meclisi Kerem Ahmet Şehabi Elhamat da xuyanik da meclisa kombuna jinan a Zenubiya ragihand bu ev bixemgeni şehadeta Revbera xwe ragihandine û got Kerem Ahmet de encama êrişa balafireke bê miroviya dewleta Tirkiye dagirker ya li dijî karwana waseytên gel ku ber bi bendava tişne ve diçû şehîd bû. Dewleta Tirkiye dagirker li dijî karwana waseytên gel êrişekê hovane pêkanî li encamê de gelek sivîl birîndar bûn û hin jî şehîd bûn. Ev êrişa dewleta Tirk nîşaneya hovîtî û armancên wê yên qirêjin. Meclîs êrişên dewleta Tirkiye dagirker bi tundî şermezar kir û got dewleta Tirk terorê dewletê ye. Dewleta Tirk a dagirker de êrişên xwe de sûcê mirovanî dike. Bi taybetî jinan dike armanc. Em bank li tevayê jinên azadî xwaz dikin ku li dijî zulma dewleta Tirk a dagirker çeteyên wê dengê xwe bilind bike. Qasedeli bendava tişin û gundên min bi çêsû hev çete kuştun. Navên deragandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qasede tekildarê êrişên dewleta Tirkiye li ser bendava tiş jine û encamên wan daxuyaniyek da. Di daxuyaniya navên de wa hat gotin. Duh sibehê çeteyên dewleta Tirkiye dagirker bi piştevaniya balafirên şer û bê mirov êrişî gundên li derdora bendava tiş nekirin. Di encamê de şerên dijwar çêbûn û dehan çete hatin kuştin. Navên de got ku cenazeyê sû hev çeteyan hatiye dîtin. Tangek û çar waseytên ve guhestina çeteyan hatiye rûxandin. û derbe li du waseytên bi tîpa BMB hatiye dayîn. Hêzên me li derdora girê Sîriyal jî kemîn danîn û gelek çete hatin kuştin û yên din jî paştereviyan. Komek jî 25 çeteyan jî êrişî gundê Tel El Zemalê kir. Di encama şer de sê çete hatin kuştin waseyta doçka li ser hate rûxandin û derbe li waseyta BMB hate xistin. Çete jî şikestin paştereviyan. Hem wextî van êrişan çeteyan û dewleta Tirkiye dagirker bi çekên giran herem toparan kirin. Balafirên bê mirov li herêmê digerin û gelek cihên sivîlan jî bombabaran kirin. Navên deragandina Qasedê diyar kir ku hîna cenazeyên çeteyan li nava araziyan e. Qasedê got ku di encama êrişên dewleta Tirkiye dagirker û çeteyên wê de 6 şervanên wan şehîd bûne, 9 jî birîndar bûne. Revberiya xwe ser bertek nîşane êrişa li ser karwana tişrînê da. Dewleta Tirkiye dagirker du Konvoyeke sivîlan ku diçû bendava tişne bombabaran kir û gelek kes şehîd kirin. Piştî vê kom ku jê revberiya xwe ser daxuyaniyek da. Di daxuyanê de we hat gotin. Zêdetirî mehekeye dewleta Tirkiye dagirker û çeteyên wê li dijî bendava tişne beynaber êrişan dike. Eger ev êriş bidomin wê karaseteke mirovî û jingehî ya mezin derkeve holê. Dewleta Tirkiye dagirker duh sibehê jî li dijî karwana waseytên gel ku ber bi bendava tişne ve diçû bombardman kir. Di encamê de sê sivîl şehîd bûn û 15 jî birîndar bûn.
Rewşa hin birîndaran jî girane revberiya Xweser Bank koalisyona nav netewî yek bûyî û rêxistinên herêmî û nav netewî kiriko baweke lezgên êrişên dijî bendava tişne û bine saziya herêma Bakur û Şatê Sûriyeyê bidin rawestandin. Êrişa li ser rêwiyên tişrê li Bilensonê hate protesto kirin. Girseya ku pêşengtiya Dem Kurd li ber stasyona Bilensoyê kom bû daxuyanêk da. Li ser navê girse endamê Dem Kurdê Suat Tunç daxuyanî xwend û got dewleta Tirk polîtikayên xwe yên qirk kirin û înkarê li ser Kurdan didomîne. Dewleta Tirka faşîst ji bu dagirkirina bendava tişnê demek dirêje êrişan dike. Li ser xeteriyên li ser bendavê û piştevaniya bi qesê dere bi hezaran welatî ji bajarên Bakur û Şatê Sûriyê berxwedan tişirîne. Divê gelê me birehê berxwedana Kobanê Xwedê li destkeftiyên xwe derbikeve. Di heman demê de em bank li hemû welatên Ewropayê dikin ku dawî li bêdengê xwe bînin û bibin xwedî helwest. Koma ve banga tevlîbûna meşa yazdeyî çileyê kir komeleya malbatên şehîdan Komav ji bo salvegera komkujiyên Parîsê daxuyanêk da û got du komkujiyên hovanek û li paytexta Fransa Parîsê ji alî îstixbarata dewleta Tirk ve li dijî welatparêz û pêşengên bijarte yên gelê Kurd hatine kirin di bîra raya giştiya Kurdistan û cîhanê de ye. Her du komkujî berdewama qirkirina gelê Kurd e û divê kujer û hêzên li paywan komkujiyan were dadgehkirin û cezakirin. Koma vê komkujî bi tundî şermezar kir û got em bank li gelê xwe yê welatparêz bi taybet malbatên şehîdan dikin ku bu hemû derfetên xwe hesab ji van hêzên dijminê Kurd û mirovaniyê bipirsin. Divê em bi têkoşîna xwe pêwîstiya dilsoziya bi şehîdan re bînin cî û heta azadiya rêbera po gelê Kurd têkoşîna xwe dijwartir bikin. Koma vê bank li malbatên şehîdan gelê Kurd li derveyê welat û dosên wan kir ku beşdarî meş û mîtînga li Parîsê ku wê di 11 çilê 2025 de were pêkanîn bibin. Kamuran Tanhan got wezareta berêmedan Deriyê Sînûr û xeborê lê nehiştin em derbas bibin. Parlamenterê Dem Partiyê Kamuran Tanhan li gel malbatan li ber Deriyê Sînûrê xeborê û ji anîfera Aqibî got dewleta Tirk bi devkê ji partiyê me re got wê karibin ji Deriyê Sînûr a xeborê derbas bibin û cenazeyên Nazım Daştan û Cihan Bilgin radestî malbatê wan bênekirin. Piştîvan sozên dane me weke şandiyeke berê xwe da Deriyê Sînûrê xeborê. Lê sê rojin destur ji me re nayê dayîn ku em ji Deriyê Sînûr xeborê derbas bibin. Hem gotin biçin Deriyê Sînûr xeborê hem jî derbasbûna me asten kirin. Tanhan wiha bi dawî kir. Dibêjin sîstem xirabe ye. Halbuki li ber çavên me herkes ji Sînûr derbas dibin. Ev zilme, îşkence û cezakirina malbatan e. Demokrasiya AKP ev e. Em ê ji bo şermezarkirina vê bê rûmetiya îro li Silopyayê daxuyanekê girsî bidin. Tanhan herî dawî got em vê nêzîkatiya qirêj û kîndarî qebûl nakin. Ev zilme, îşkence û polîtikayê cezakirina malbatan e. Dibe demil dest ev kiryara qirêj bi dawî bibe. Sedû sê malbatên Iraqê ji kampa Holê derketin. Di çarçovê têkiliyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Komîteya Ewlekarî û Penaberan a Parlamentoya Iraqê de Penaberên Parlamentoya Iraqê de sedû sê malbatên Iraqê ku ji 715 kesan pêk tê ji kampa Holê derketin û çûne Iraqê. Malbat duh berê êvarî li gel hêzên ewlekariya hundirên Bakur û Şatê Sûriyê û koalisyona nav netewî ber bi xaka Iraqê veketin rê. Îsal ev koma malbatên Iraqê ya yekemîn e ku ji kampa Holê ber bi Iraqê ve diçe. Berê godanên jemen çên serîspê pêşkêşkirina xatirê de baş.
كس بلاوا فلك تسي قناده كس بلاوا مشفت تادي تملئ وبدوا مشفت تادي تملئ وبدوا